بشین شانو بردوامه مامۆستێر me vê xelekê pir kûr û dûr çûn kan binêrin ji me re çi got. derhênerî jê bi Erebî dibêjin dibêje ew rêvebirî wî kariye û kesekî veşartiye yanî jê dibêjin sahirê wî emeliye yanî derhênerî heger ku hebe ew emelê ku hey karê ser bikeve û karî bi ser nekeve bi wî vegirê de ji ber ew jêr dibêjin bi Erebî elqaet yanî pêşengî wî karî derhênerî ji ber ku karibê vî emelê hayê hey ji ber ku nivîsandiya ew bi çi rengî bi çi şêwazê ku karibê bileyzê ku nehêlê temaşevan ji wî emelî xwe dibibe û mijarê esasî bide pêş yanî çawa têkilî û çawa karibê kesê ku pê re kar dikin bi çi awayî karibê kombûnekê çêbike ji ber di wir da yê mûzîsyen heye yê dîkor heye yê ez ê bêjime ta yê cilûberg heye yê mikyac heye yê ku şanûgera dileyzêne yê ku xutûta jêr denê yê ku rêw rêbaza naşê dike yê ku karibê çil û heta naz bi xwe binaqêne yanî kesê derhêner ew esas e yanî heger ku şanokî zêdey taqata xwe an jê fêm neke ew emelêha xira dibe ama wexta ku kesekî derhêner bi taqatê xwe jî zane û zanbe ew emelêha çi sîraet hundirê wê de heye çi hedef tê de heye ew mijareyê bi hacetê wê demiya ne bi hacetê wê de ew mijare ku dileyîzê di wî wextî de ya ne di wî wextî de ji ber niha gelek caran jî derhênerê me diçin şan wê ji derve tênin şan wê beyanî tênin ama li ser civaka me nayê tebiqan de ev kî dineqînî şan derhêner dineqînî derhêner yê herî ku weke dibêjê çavî înakî bêhtir vekirî yê ku herî ku tefasîlê wê zirav naz dike şanogerî xwe jî naz dike şanogerî asta wî naz dike heger ku ew derhêner asta weke dibêje şanogerê xwe naz bike wî çawa perwerdeke wî çawa nakî wî çawa karibe bide pêş di vir de ji ber wile jî jêr dibêjin ew rêvebirî wî kariye karî wî karî paş de bixe û karî wî karî pêş de bixe Yani derhêner piranî dramatürk re kar dike ji bo dramaturjiyê wî senaryoyê bikin çawa ev senaryo dişuxile yani mijar çawa girêdayî hevdine destpêkê hata dawî mesela çi hene navarîko senaryo zaten karekî teknî navarîko senaryo xuya ye armancek me heye fikrek me heye bi wî senaryo em dixwazin vî armancê bigînin gel wekî tema wekî fikrê esasî pêşniyaz dibêjin pêşniyazê wî şanoyê çi ye mijarê esasî çi ye yani çi dide gel aliyê ahlakî civakî çîrok heye têde çîrok jî destpêkê çîrok heye û dawiyê çîrok heye eger senarîstekî baş be ji bo temaşewan xwe girê bide lîstîkê hunandin pir mühim e çîrok mesela bêjin destpêkê wî pirsgirêkê wî derdikeve pêşiya te û çareseriyê wî çi ye dema ji şano derketiye çi bigire çi bîstîne ew mühim in yek jî şanoyê de pevçûna dramatîk heye pevçûnekî heye yani erê na heye karakterê baş heye karakterê ne baş heye ew jî mühim in yani senaryoyekî têde pevçûn tune ye mesela çawa dest pê dike wilo xulaz dibe zêde bala însanê nakişîne yani jî nayê temaşe kirin Arabî dibêjin melel çedibe yani acizbûn çedibe ez çima hatim ez çima wextê xwe çima wala yani tiştekî ser sahneyê çedibe bala te bikişîne tu xwe girê bide wî şanoyê tu merak bike piştre çi çêbibe piştre çi çêbibe ew tişt çemde çêbibe ew karê dramaturjiye yani çima ew qas bingehekî xort heye cîhanê ew qas şano heye em bêjin pêncî sal têkoşînê me heye çîrokê me gelekin em çima şano nikarin ava bikin ew pir girêdayî zihniyetê ye yani
zihniyetime her tiştê diyar dike. Avakirin û çêkirin û em bêjin bi rengekî hunerî pêşkêşkirin zihniyetekê dixwaze. Em çima nikarin bikin? Lazim e tu zihniyetê wî karî bizanibe. Zihniyetê te gor wî karî be. Armanca te, rêxistinê te, çalakiyê te, hedefê te, armanca te zayıf be tu nikarî wa nirxa em bêjin bi rengekî şanogerî yan jî rengekî cuda hunerî tu pêşkêş bike. Şerê çandê şerekî îdeolojik, şerekî fikriye yani. Fikir xort nebe, berhemetê jî xort dernakeve. Ji bo me em bêjin 100 sal, 200 sal aliyê ziman, aliyê çanda Kurdî gelek zaxt û zordarî û talankirin û tunekirin heye, asimilasyon heye. Ji ber wekî zihniyetekî piçek belav bûyî, çandekî belav bûyî. Em bêjin zimanekî ber bi tunebûnê diçû. Ana dema wekî Rönesansekî ji nû ve hatinê dünyayê ji bo gelê Kurd ew tiştana mühim e yani. Zihniyet ji nû ve ava dibe, ziman ji nû ve ava dibe. Tiştê me wenda kiriye em ji nû ve çêdikin ew mühim in. Dibêjin Kurd dema dibînê bawer dike. Yani şano aslında ji bo Kurda hunerekî pir mühim û giring e yani. Bi dîtinê em fêr dibin yani. Wekî çandekî em dîtîna fêr dibin. Em çiqas şano pêşkêş bikin, çiqas berhemê çêkin. Wekî sahne şanoyê civakekî biçûk e yani. Em civakê mezin de dixwazin çi guhartinê bikin, dikarin dest peke sahne biçûk de. Ser sahneyê mesela ew civakekî me senaryo nivîsan tu em dilîzin, wî civakê de em dikarin pirsgirêkê nîşan bidin û em bêjin çareseriyê nîşan bidin. Ew gelê ku hatiye temaşe dike jî ew ji pirsgirêkê xwe bibîne dema derkeve derve civakê mezin de sahne biçûk de tiştê dîtiye dikare mesela ji xwe re esas bigire û pêşengtiyê wî tiştê bike. Şanoyê Kurdî yani demên dawî ez pêşketinên mezin dibînim yani. İstanbulê Enstitûya Kurdî bigire navenda çanda Mezopotamya salên nodî em bêjin hevalên şanoger gerîlla, şanoya gerîlla çiya û şoreşa Rojava çar parça Kurdistanê kedekî mezin heye. Gelek berhem derketî, gelek lîstik hatiye lîstandin. Mesela sala nodî em mînak bidin yê asta ewlekariyê yê askerî Tirkiye ji bo şanoya jiyana nû biryar girtine mes. Min ew tişt bihîst bûye. Min rojname de xwendibe jî yani. Salên nodî ji ber ku jiyana nû tiyatra jiyana nû çawa bû nav civakê de bû. Derdiketin keştî de dilîstin, kolanê de dilîstin, em bêjin otobüsê de şano dilîstin. Bi wî rengî her tim nav gelde û bandor bûn. Ew salên nodî, ew şoreşgerî hîç ku mesela hevalên ku saziyê de kar bikin, hevalên şanoger tevlî refên partî bibin gerîlla. Nawan da şanoger jî hebûn. Em bêjin heval Sariya Baran, heval Hêvî, heval Yekta, heval Dağistan, heval Zerdeş, heval Fedakar gelek şanoger jî mesela nav tevgera azadiyê de çêbûn û lîstin. Êdî qasî bingeha dîrokî, bingehek jî em bêjin nav partiyê me de, nav civakê me de jî îro heye. İnsan ser vî bingehê gelek tişt dikarî ava bike. وەک گوتنی خۆ دەگوتی ڕەوشێ شانۆگەری کورد نه وەک ڕەوشێن ئەم بێژن وڵاتێن دنن ji ber pirsgirêka maya yekem welatê ku em tê de jiyan dikin perçe kiriye. Em di welatekî de ne bûye çar perçe. Herî tiştî besît em tevî ku em çar perçe bûne em ji zimanê hev jî nas nakin. Yani ev carna em wek şanoger em ji xwe re cihî şermbûnekê dibînin. Ku çawa em hemû di coğrafiyê Kurdistanê de ne em hemû jî Kurd in lê aynî demê de em zimanî hev nizanin.
پرتشتن دنجی ام بین آستنگی ام بیشن د ملی پیشخستن وی بشیدا هری کم تشتی هری بسيط افقل هرتم راستی کوچ بر اکرانه ته شرط کمکوژیته جرا نبویا ام بیشن دولت نیشتیه کو اب خود دوی ملی دا خواپش بخینن جبر یا سرکه ناهلت بزمانی خاط باخفه چانده تا قد خکریه زمانی تا قد خکریه قالو از چاوا شانو کی نب زمانی خوابجم چاوا هستن خوابجم گر از زمان بلی زمان خوابجم از چاوا وقتی سوگوان مساجی کی به چانده من تمثيل ناكي أزبيجم برتشتن تشتي هاري سركة زمان بكارانينا زمان بيجن دشانو دا بويا برسجريك سركة كو هرتم هاتي قد خاكرن ونبين دبستان مثلا ديروكا شانو دا حيانا هذا مثلا لقال حموم اللاتان هاتي پیش خستن مثلا شارستاني يونان كات رومانو وبشرا لقال أوروبيو هات پیش خستن ادي شانو انجليزا چبي فرانسوس چبي سويسرا چبي نمسا چبي ألمانيا چبي لما كردا چه نبي وتبي كو أمية هري كفنارن چما جبر هرتم ج ارديگاريا ما دزينه جبر هرتم يا مجرد بيجن هلالا زيرين مزبوطة ميا هرتم هاتي دزين وهرتم ام هاتن كشتن لو ما اف بش نهاتي پیش خستن وهرتم د استوي بتشوك دمايا لدعين دماتو جي ام بيجن لغوري بري لغوري سالم بوري هنكي شانو كردي غاف آويتيا مثلا بيجن ادي فستيفال كردي چبينه ادي ام تقارن اف هنكي برسگريك ام تيستن كردي هاتي نفساندن ام دبينن لپرسگريك ماجي هاي كو ام شانوين بياني ام وردگارين انو ام پیشکش دکن افتهن جبر ام شانو حز دکن جبوكو ام مصرن ام شانو بكن ام وردگارين زماني خو ام پیشکش بكن لدعيني دمدو جي اف رخناي جبو شانو كردي دوی کو شانو بكردي ورن نفسين گر بكردي نتي نفساندن او هست و رامان و فکرن کردی تپشکش نکه تجبو چه تشکر شانوی کردی که شانوی کردی شخاتنه نه شانو چیا هد بنگه ام بیشن تف چانتی ده دست بکر 2000 یعنی وکی سازی ام بیشن 2000 ده بو سازی و شانو چیا جی پیره ام بیشن دست به شانو کر شانو چیا وکی ناف دست بکر ناو شانو من بیشن دکا شاید هو کر بو شاید هو کر اول که می موزیسین بو جبرکو حوالی هیوی پیره ما بو و پهورا هم بیشن هنر کرده بون ناوی حوالی مدا شانو خود دکا شاید هو گر بو و ام بیشن دست پیکا وی شانوی ده ماموستی ما وکی ام بیشن شاید یک تا شاید هیوی یعنی ماموستی ما شانو حوالی یک تا و حوالی هیوی بون یکود نام ده هری ام بیشن یکو خوانده بون شانو خوانده بون هم آلی ساناریو ده هم آلی لیستیکوانی ده در هنرتی ده اوان حوالا سرکشی دیگر حوالی یک تا حوالی یک تا پشتی بسازی هایی چی بو روژاوا 2004 لهمبری کمپلا سرسروک چالکی اکر بوی چالکی aslında پیامه کی گرینگ دامه و ریحوالی بی
وەکی کەسێک و بە هوەرێ رە مژول دەبن ئەوش بۆی مە بوو وەکی yani perspektîfa ku em li ser bimeşin yan jî rêya ku min ser bimeşin ev rêjî nîşanî me de yani hemî kesê ku bi aslında bi hunerê re mijûl dibin dawetî ciddiyetê kir ji ber ku ecana şagirta re jî dibêjim kesê ku bi şanû re mijûl bin yan jî bi hunerê giştî re mijûl bin aslında disiplîna vê disiplîna eskerî daha xurttir e gereke daha xurttir be ji ber ku eskerî emr û talîmata tu mecbûrî pêk bînî feqet ya hunerê ya ku bi hunerê re mijûl dibin kesayetê ku bi huner re mijûl dibin lazim e vê disiplînê yani hundirê xwe de bidin rûniştandin jiyan bikin û bi wê bikaribin eger wisa bin dikarin hunerê bikin şano dibe muzîk dibe hemî beşê hunerê eger ew disiplîna cewherî hebe dikarin karekî bikin eger ew ciddiyeta cewherî hebe dikarin karekî bikin eger nebe kar nayê kirin karê ku bê kirin jî karekî ku nebe yani qîmeta xwe tune yani çünkü ji xwe kar nayê kirin eger ciddiyet û disiplîn nebe nayê kirin em bêjin hinekî em bêjin tesadufî karek derket jî ew kar yani di çavê civakê de yan jî çavê em bêjin yani hunermenda de berhemekî ku bê temaşekirin û godarkirin ê nebe ji ber ku tiştekî eger kedekî ku hebe dibe yani em herkes di jiyanê de mecbûrin karekê bikin ji bo jiyana xwe bidin berdewam kirin lê hinek kes hene ew in yani tenê di jiyanê de karekî nakin karê hê cudatir dikin yani divê bi vê ve girêdayî dixwazim vê jî bêjim yani hevalê Xelîl Şehîd Xelîl Xelîl Dağ vê dibêje ez naxwazim di nav vê jiyanê de temaşeman bim yani pêşengê sîneçiya ye pêşengê sînema Kurdî ye dibe ez naxwazim di vê jiyanê de temaşeman bim ez dixwazim di vê jiyanê de rolekî sereke bigirim ev ji bo hemî insana derbasdar e yani insan dixwaze bi rastî di jiyanê de wisa normal bimeşe yan jî xwe bi xwe rolekî bigire dema mirov divir de mêze bike hevalê Yekta jî hevalê Xelîl jî li benda kesekî neman ku rol jî bidin wan ewan xwe bi xwe rol daxwe û wî rolê bi awayekî herî baş lêstin dîsa vê vegirêdayî yani hevalê hêvî ew jî mamostê me bû ew hevalê Yekta bi hev re bûn me dikare vê bêje yani demekî Kurd bi hev re man bi rastî lê yani yek ku em bêjin bi wan re me bi wan re jiyan kir dema mirov li wan mêze dikir wekî ku yani wekî rihekî bûn yani hew xwe şev fêm dikirin û şev hez dikirin û ji xwe piştî çalakiya hevalê Yekta pêjî me şûn de hevalê hêvî jî şehîd ket yani canan fikirim bi rastî canan ji xwe pirsin yani ev tişekî em bêjin tesadufî bû ji ber ku me wan wekî yek kes de dît bi rastî ji me re wekî fikrê wan em bêjin çalakiyê wan hezkirina wan dema nemumkin e hevalekî ku bi wan re jiyan kiribî navê hevalê hêvî bêje navê hevalê Yekta nebêje yan jî hevalê Yekta bêje hevalê hêvî nebêje ji bo wê yani em hew didin ku pey reça wan hevala bimeşin شانۆ سینەما ji xwe şano zindiye cumhurî wî hazira yîkûn berî wê nake bi demeke dirêja birova kiriye
لێ لەسەر وێ دەکێ چکر ئەو دگەهێ لور بڕەنگی خۆش مژارێکی خۆش بە لەیستگاندنە خۆش بە هەستی خۆشک و گەهاند ئەو گەها وە هەری دیژی تێکلیە و دناوبەراوی و جمهوردا زندیە ینی ناز دکێ دانوستاندنەوە بە هەبدورەنا بچاوی وی دنێرێ کەسایەتەوی بە مقابل دە هەستی ویدا یعنی حتا دکەوی هەستی ویدا هەگەر کو بێ دەنگ بێ یان بێ دەنگ بێ هەگەر بێ موزیک بێ بێ نە موزیک بێ تەماشەوانێک و هەی و شانۆگەرێ هەی دە ئالیە شانۆی بەگشتیدا تێکیلی وە هەری وەکە دەبێژێ و تەسیرە لە هەفتوو ji ber ku zindiye ama tu werî sînema şwa ew jî di aliyê teknîkî de herî pêşa ji ber şano bê teknîka zindî bi hevdûra de distenê lê ama ez ê bêjim te sînema pîvanê wê nake hena dubare çê dibe tesîra wê jî civakê heya lê em dikarî îro siba û du siba sê siba lê meyzê nê dikarê piştî heyveke dikarê di cav sê cara li ser lê guhdar bike navê çê ez ê bêjim sînema karî gelek cara tu guhdar bike tibsala guhdar bike lê ema şanogerî ne şanogerî di wê lehzê de mübaşere bi cumhurê xwe re yani em firqê esasiyat e ama di aliyê çîrokê de ew çîroka hinekî çawa sînema çîrokê hey têne ziman ama şanogerî çîrokê ku nebûyî jî dikarî bêne ziman çîrokê ku çê nebûyî bi rengê ku çê nebûyî karê bêne ziman rihê ku nebûyî karî wî rihî xwertir bike karê têkilî xwe bêhtir mestir bike ama sînema na şiklekî tabîî yani tu insanekî tabîî tu kar dike teknîka te heye tu karê di demê pêş de wê çîroka xwe tu binivîsînê tu cehez bike tu çîroka ku bûyî tu ji temaşevan ra tu ji kesê ku her kesê ku hey ji dervê salê tu karî naşîwanekê bike lê ema şanogerî na tiştekî di xoliqênê bi hereketa xwe dixoliqênê bi hestê xwe dixoliqênê bi lêstekandina wecihê xwe hestê xwe digihêne ji ber ya herî zehmet ji sînema şanogerî zehmetir e ji sînema ji ber şaştika piçûçek tu nema karî vegerênê ama şaştikekî piçûçek di sînema de çêbe tu karî deh cara tu vegerên heta ku tu wê weke dibêje wê mijarê tu bigihêne di vir de jî yanî ferq û cidatiya wî nakê hem di aliyê teknîkî de hem di aliyê rihî de hem di aliyê ku zindîbûna wê di navbera wî û cumhur de heye hevdû temam dikin yani ji ber karin bi hevdûra temam bûnê çêbikin ji ber ku bingehê sînema ji şano derdikeve ji ber kesekî şanoger karê bibe sînema lê belkî di zehmetiyara derbas bes kesekî sînemager nikarî bê şanoger ji ber tevgera wî zêdetir e jiya şanoger yanî ha tu karî sînemagerekî ey insanekî ku perwerde jî nedîtibe tiştek jê re nehatibe gotin bes tu karî bêne bi sînema pê ew bike yekûn kesekî zakîrayî xward bê kesekî ku ji ber ku jiyana wî ya tabîî ye yanî ama şanoger divê hestê te hê xwertir be yani tevgera te hê xwertir karê şanoger bibe sînema li sînema wê zehmetiya bîne heta ku bê şanoger yani şanogerî bi giştî qadê bi kar têne tevgera wî zêde ye herekatê wî zêdenan her tiştî wî zêde ye li ema sînema ji bo kamîrê tenê kar dike Demê em dibêjin şanoya modernîta demokratîk divê em sê xalên yên girîng yên netew demokratîk bêjin yek jê xwaza du dixeta jin sîyem jî demokratîk demê ku şanoya em dibêjin şanoya modernîta demokratîk vê sê xalina di hundir xwe de nehewîne ew armanca ku em dibêjin em şanowek şoreşgerî derxînin holê pêk naye çima ji ber ku em bêjin şanoya ku xeta jinê di nav xwe de nehewîne em bêjin parastina xwezayê edalet wek hevî hemû hêman û lingîkên bingehîn ya netewe demokratîk ew şano em bêjin
او برهمه که تی پیشکش بکه و ندوه چارچوبه دابه لدعيني دمدجي مثلا ميناكي وين بيجن جبوك ام بيجن فكرة مدرنية ديمقراطيك ام بيجي هنا ميناكا و شهيد يكتا ام جر ام لشانوين شهيد يكتا ميزا بكن حموتي كوشينا حموشر يعني خاص بريا شانو ما برفا الشركي ببه لشركي ايديولوجيك ببه بریا شانوین خوا بریا هستین خوا فکرین خوا کد خازد شانو دا بیجه گل جوه راسته نیزیک بگه جبر گرد دویجه شرک ایدئولوژیک گر ام به شانو اما لنگی که خوا اون گر ام به وه همانا و لنگوک نا سرکه نگرن و دمه او ام بیجن او آرمانجا کد دخازه بکنینه از میناک بیجم ام دبین مثلا پر هنرمند مازن جیوی گوتنه دبیجن تکیلیا هنر به سیاست روتنه مثلا لی هنر طیبت شانو دکاره پر مساج سیاسی خورد جی بگه دکانه مثلا ام بیجن دی جیهان دی ولات یین در وادا پر شانو پر مساج شانو کاری کو دستهلت داره بهله کو دفج کار خبرده و آقاس مساجی و خورد و آقاس کاره بر بازا ام بیجن شر ایدئولوژیک کاره به بکیجه آرمانجا خو از خازم بیجم یعنی مگود چروک مگود چقدر گرینگ مجاره چروک شانو چه به لاماجی جارنا پیوسته که ایدئولوژی و شانوی هبه ایدئولوژی تا چه دخوازه بیجه فلسفه تا چه دخوازه بیجه تو دخوازه دوری دو چه بگه تو کاره چه بگ بینه لو ما ام بیجن ایدئولوژیک د شانو دا رولک پر مازن دلیزه لی ام چخص کار بن راست بکار بینن و ام بهینن و آرمانجه ام بیجن عجب تنه ام بیجن دارخستن و فستیوالان آن چیکرن و تکیلیان به ولات اندر واره عجب تره دیگه نه ام چقدر دکارن بری شانو خا ایدئولوژیک خا جوالات اندر واره بیجن و هفهاتن لگل ام بیجن ولات اندر واره بینن جم خا دما کاری که هنری تایبه جی ام شانوی که برهمه که بشوپن yani tamaşa bakın setişi bu mühime yani او şanoye ki hatiye peşkeş kirin aliye ahlaki de çıkaz civaki avadık çıkaz civaki komdik aneka hüneri kartinin bu belaf kırına civaki yani jembejin puçkırına çande yani hüner bir desteki tekirin jiboçı o ev civakbun çıkaz avadık pır mühime سرکاپ گوتو اخلاق چمنتو گله yani یه جواکه چقدر جواک هفدو دگرن هفرانه یک دیوان چه دبه جواکه ki belav dibe جواکه ki tüne dibe çan devi zayıf dikeve ev Ali ahlaki de yani hüner eğer renge ki ne baş bekaranın fikir tede heye ev fikir yani dikari civaki avacı bike civaki tüne bike yani zayıf bikine fikir mühime her hüner tede fikre ki belki kes ev hüneri avadık her kese kişi dama hüneri avadı ki şanı yok çedi ki senaryo yok denipsine yani dilize fikir tede hen fazla tişteki bir de gel yekci Aliye acıbandı ne yani Aliye estetik de mühime yani tamam mesela senaryoya ki sloganvari teni gotin hareket jest mimik listik vanti zayıfe dekor rona her çiz zayıfın yani acıbandı ne zayıf be yani kez ne acıbını veki tu belavaki ki bukhune yani talimat ki bukhune hüner ne bir rengi hüner rasten dile insana hitapdık heste insana hitapdık
ji ber wê însan dikare bêje hunermend jî însanê herî hestiyar in, herî em bêjin êşa milletê derdixîne, êşa milletê dibîne. Di dema me de ev demekî dirêj e jî mesela yani ev gotin tê gotin. Şano wekî berê bandora xwe nemaye. Yani ev hinek bi sosyolojî ve jî girede yani civak êdî vêga tiştê gelekî Kurd yani çend saniya êdî temaşa dike û derbas dike. Fakat şano ciyekî wisa ku me gava dî bas kir yani hem gereke şano ger bi xwe aslında entelektüel be. Mirov ê bêje belkî yani şaşî were fehm bikirin fakat yek ku şano temaşe jî dike gereke hinek ew entelektüelî pêre hebe. Ne wekî em bêjin dema işte yani dema Yunan'a da yani şano dema çêkirine ji bo civakê serdest çêkirine basa wê nakim. Hetî roja me îro jî hinek şano hene wisa ne. Lê şano gereke herkes yani ji ber ku şano civakê çê dike. Şano aslında aynı wextê de perwerdeyê jî. Lê ev heye yani kêmasiya bingehîn ya şanogere ye. Kêmasiya bingehîn ya şanogere ji ber vê yani şanoger ji ber ku şano bi rastî jî karekî wisa ye ku yani karekî rehet nîne. Hemî beşê hunerê zor in elbet. Mînak muzîsyenek yani dikare derkeve temborekî evekî bêje em bêje stranekî bêje. Ne ku yani karê muzîkê yani ew dikim, sevik dikim. Şano jî yek kes jî dikare derkeve ew bike. Ji bo vê dibêjim yani pirsgirêka bingehîn şanogerin. Kîjan şanogerekî em bêjin karekî kirbî, karekî baş kirbî, temaşevanê wê hebin. Vêgal hemî dünyayê ev gotin heye şano işte xelas dibe. Şano nayê temaşe kirin, ne wisa ye. Hinek şano hene em vêga em dibînin yani. Dema ku şano leyze salon tişî dibin. Çima tişî dibin ji ber ku yani keyfa ku temaşevan ji şanoyê digire ji wê keyfê ji filîm nagire. Ji ber çima nagire lêstek van û temaşevan bi hev re şano çê dikin. Yani dema ku em baza şano dikin temaşevan nebe şano nabe. Ji bo vê dema ku bi hev re çê dikin temaşevan jî keyf jê destîne ji wê tiştê ku temaşe dike lêstekvan jî. Eger ku şanoger eger ku vêga em bêjin şano kêm bibin pirsgirêk şanogerin ne civak e yani mirov nikare bêje işte civak êdî nayê şano temaşa nake ji ber wê şano qels dibe ne wisa ye. Pirsgirêk şanogerin şanoger dema ku tiştekî baş çêkin ne mumkin e ku temaşevan nebe temaşa neke dibe ku wekî hemî beşê hunerê yan jî hemî karî destpêk dibe ku hinekî zehmet be. Fakat dema ku civak elimî fêr bû ku tiştekî baş tê çêkirin pê hesiya were temaşa bike û şanoyê pêş bikeve. Fakat ew pirsgirêkekî vêga mirov dikare bêje ew pirsgirêk heye. Şanwa Rojava ji xwe em bêjin şanwa Rojava gelekî zêde gav neavêtine. Ji destpêka xwe de ji ber ku rewşa heyî desthilatdariya heyî ku li hemberî gelê Kurd taybet di Rojava da ne hiştê ku wê nefesa xwe bistêne. Kesê şanoger çêbûne lê ne ji Kurdiyetê re. Ne ji bo xwe, ne ji bo civaka xwe çîbûne.
وەک هوەر هاتنە پێشی وەک کەسایەت هاتنە پێش ji bo xidmeta kê xidmeta civakî kesek ku desthilatdar dewleta desthilatdar gorî wê nakim ji gorî mêjî wê herike gorî fikrî wê herike di rojava de jî belkî em bêjin di heştê de di heftê de di destpêka heftê heta heştê heta notiyê de ji nûka hin berhemê şana Kurdî li vir pêş ketiye ew jî di aliyê çi da di aliyê veşartî de neşkereşkere li ser dikê veşartî di kolana da di şahiyê me ku netewî de tê ku bihtirî wiya herî ku li pêş Newrozê de bihtir dihate pêş ew jî ne ji bo ku kufar em bêjin wellahî wek şanokerî û dikaw û derhêner û nivîskar û başqa mûzik û ronahî ev tişt ji xwe ji binî nebûn yanî duê demê de ev ji ber qedexe bûn ji bo ku dikaribê zimanê xwe Kurdî di pişanê biştegrê ev mijar nebû yanî ji dizî vebû ji ber wê jî şanoger nivîskar derhêner her tişt li xwezayê bû yanî bi hevdûra komî de ew hekar dihate kirin di heftê û heşta di heftê de heta heştê de di heştê de heta notî wanakê de Newroza tenê de dihate pêş belkî nivîsandin hebin ya herî pêş ku faradan em bêjin di Newroza de dihate pêş weke dibêjê çîroka me heye destana me ya herî kevin ku dihate pêş keway hesinkar bû bihtir ew didane pêş yanî belkî Newroz nebû ka çalakîkek nebana aletûl keway hesinkar piştî di heştê wanakê di heştê ku weke dibêje fermana ku li ser Kurda hatî kirin li başûrê Kurdistanê Helepça ew jî îdî bû mijarekî herî xurt ku karî bû di Newroza de ji xwe îfadeke êşa ku hey nerastiya ku li hemberî civaka Kurd hate kirin ew jî di wir de hate pêş lê em bêjin niha di halê hazir de piştî ku hêdî komên weke bijê di rengê partîbûnê yanî ev partiyê me ku çêbûyî piştî pêncî û piştî şêstî wanakê de hêdî bi ji dizî ve êdî wek rengê xwezayî weke ku em wekirin vegerin dîrokê şan û Kurdî çawa di şahiya da di aliyê xwe olî de mitolîjî de dihate pêş دوی دمê de jî heftê û heşta de jî bî rengê dihate kirin bê ronahî bê derhênerî bî bi rengekî ku niha wek ku tê kirin lê di destpêka şoreşê de gavên herî mezin hatine avêtin êdî bû bingehek piştî şoreşê dike hat ket li nav destên weke dibêje şanogerê Kurda دوی alî de karîbûn gavên giring bavêjin karîbûn êdî ferq û cidatî derhênerî çiya nivîsandin çiya ronahî çiya ez ê bêjim te dîkor çiya cilûberg çina êdî hêdî di aliyê zanistî de gavên avêtin di aliya ilmî de gavên avêtin karîbûn êdî navend bi xwe li ser wê dike ku bi hesretê sala bû ku werin ser wê dike êdî di destpêveka şoreşê de li ser dike karê xwe kirin û ya ku herî giring jî êdî karîbûn di nav civakê me Kurda kom gelek werine ava kirin karîbûn zanista wê pêş bikeve karîbûn ciwan werine pêş ciwanê me Kurdiyê ku şanogerî hezkiriyê ku şanogerî gava bavêjin di vir de êdî me karîbû festîvalan dar bixin festîvalê ku bi dihê koma tevlî dibûn êdî me bawer nedikir ku du kom û sê kom êdî her werzekî ku festîvalekê dihate darxistin seh tekist seh şanoger seh komîn kom seh ez ê bêjim te sih û heta sih û pênc komê ku dixwestin ku tevlî vê şanogeriyê bin de teqrîben heta şeş werzê festîval li Rojava hate darxistin yanî tevgerekî herî xwertir çêkir di nava civakê de êdî civak lê xwedî derdikeve êdî naz dike ji hevdû derdixe êdî ne di mijarê ku bes wetaniyet êdî netewî tenê de êdî karîbû çawa civaka xwe bidê naskirin fêhmkirin yanî şoreş êdî were ava kirin em di çi awayî de ne perîşanî tene û ne hema aletûl zilm û teعدارî tê serê me em bi xwe xwedî çandekin xwedî hêzekin xwedî naskirinekin êdî em di dinyayê de
ناسکردنا مەژ جڤاکبوونێ هەیە ناسکردنا مەژ کەون هەیە ناسکردنا مەژ ji dîrokê heye nasکردنا me ji xeta me şoreşê re heye nasکردنا me ji îdî fikrê me heye yanî îdî mikarîn çav fikrê xwe derbasî navin civakê derdorê xwe heyê bikin. Dwir de li Kubanê li Efrînê festîvalên weke festîvala Arî Mêrkan, festîvala ya Mîtan ez ê bêjim akademî hate avakirin teqrîbê çend sala berdewam bikir gorî zirûfê heye gorî ku şerî ku heye ku Daeş û ji dewleta Tirk û efqa tiştê ku heye jî lê mekarî bûn gavên mezin a bavêjin gavên mezin ben îdî nebe milkê min û kesê yani li ser kesekî duwa nemêne îdî gotina şan û her kes îdî dibihîzê lêskandina şan û îdî her kes dixwaze guhdar bike çîroka ku heye dixwaze îdî lê guhdar bike yanî me hişt ku îdî cîlek wek zimanê Kurdî ku berê zimanê ku yekî hesret bû ku tu qorçekê de bi zimanê xwe biştexilê niha îro em dibînin li ser her dikê ku di rojava de hene karî bi zimanê xwe bi fikrê xwe bi zanista xwe li ser dika xwe û li bajarê xwe xwe îfade bike û bi şanûgerî wê bersiva xwe bide. Beşên şano berdewam e. Ji bo xelekan û yê pêlê hunerî li benda me bin.